روزنامه‌یەک رووسی پێشبینی دکە کە رۆژهەڵاتە ناوەڕاستە ji بۆ دامەزراندنا دەوڵەتەکە نوتی ئامادەکردن و ئەو ئامادەکردن jî پەیوەندیya wê bi Kurdistanê ve heye. Ku di dawiya cenga cîhana yekem de damezrandina dewleta Kurdistanê birsa herî girûng bû li navçeyê û bi ser çend welatekî de hate dabeşkirin. Rojnameya Nînîz evî sîmaya gazîta ya Rûsî raportek belav kir. Dê de ameje bi wê çendê kir ku Tirkiye û Îran berdewam hemahengiyê pêk tînin da ku rûbirûbûyê damezrandina dewleta Kurdistanê bibin û berdewam kar ji bo jinavîrina proseya damezrandina dewleta Kurdistanê dikin. Rojnameya Rûsî di raporta xwe de ronahî xiste ser mijjareke giring û eşkere kir ku hemahengiya ku Tirkiye û Îran li hember damezrandina dewleta Kurdistanê ser nagire ji ber di heman demê de İsraîl bi cidîkarî ser serxwebûna Kurdistanê dike. Rojnameya Nînîz evî sîmaya gazîta ya Rûsî got jî ku endamên Partiya Lîkod ya İsraîlî li Knîsê li gelê nûnerên Yuwavkêş civiyan û li ser wê çendêrê keftin ku pêwîst e İsraîl alîkariya hewlên Kurdan bikin ji bo damezrandina dewleta Kurdistanê ya serbixwe. Friedrich Hof berpirsê berê yê Wezareta Dervê Amerîka ji bo rojnameya Rûsî ragihand ku hewlên Knîsê ya İsraîlî bê hêzbûna peywendiyan navbera İsraîl û gelê Kurdê dide xuya kirin. Ji alî xwe ve Yelizaveta Tchukova lîkolînerê İsraîlê ji rojnameya Nînîz evî sîmaya gazîta ya Rûsî ragihand ku berpirsyarên İsraîlê li gel berpirsyarên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê civiyan e û mijara damezrandina dewleta Kurdistanê goto bêşkirine. Friedrich Hof bi dûr nabîne ku İsraîl hewleke nû ji bo damezrandina dewleta Kurdistanê ya serbixwe bide. Serbar kir û got ku ev hewlên ku İsraîl dide bûne cihê dilgiraniya welatên ku Kurdistan bi ser wan de hatiye dabeşkirin.